Rêkxistiya Saxlemiya Cîhanî dibêjit seretana memkî rengê di wê yê seretanê ye ku di nav jinan de belave ye. Heke kevin bit dê bi zehmettir bit bête çareserkirin. Her çende ku car hene nîşanê seretanê li nek nexweşî namînin lê piştî çend salan vedigerê ve. Bi zavit heta nûke hatine kirin bo peydakirina dermanekî bo seretana memkî serkeftî nebûyne. Zanyarê di navenda saxlemiya Cleveland li Ohio vê dûmahî ragihand ew şiyayîne rêkê li zêdebûna girêkê seretanê li nik hindek mişka bigirin. Vincent Toyî û hevkarê wî daxwaza 6 milyon dolara weko harîkarî ji Kongresa Amerîkî dikin da bişên dermanê xwe pêş ve bibin û li ser mirovan jî biceribînin. Dibêjit ew vaksîn bo hindê ye da hem rêkê li seretana memkî bigirin û ku nehêlin belave bibit. Wî dermanî hizra xwe danaye ser sîstema beravaniya leşî lê dijî protînekî ku gelek di nav girêkê seretanê de heye. Ew protîn dibêjinê alfa lactalbumin ku di nav şîrê jinê saxlem de heye ku yan şîrê xwe de nav zarokê xwe yan jî du canên û gelek nemaya zarokê wan peyda bibit. Her wisa ew protîn demê peydabûna şanê seretana memkî jî dirist dibit. Ew derman di li ser jinê ji 40 salan mezintir hête ceribandin ku pitir gefa seretana memkî li ser wan heye û kêmtir derfeta ducanbûnê heye. Jinê ku gelek gefa seretana memkî li wan tê tekirin, me divêt wan di pêş de biparêzîn. Lê konferanseka rojnamevaniyê li Washington endameka Kongresê ku wê bi xwe jî berê seretana memkî hebû, soz da bo wergirtina harîkariya diravî bi zavê biket. 6 milyon dolar çipkeke di setlekê de, da ku ev vekolîna bigehîte qonaxa dî û piştrast bikin ku ew derman li ser mirovan jî bête ceribandin. Doktor Tuyî pêşbînî diket heke ceribandina wî dermayê serkevit, renge ew derman heta 10 salê dî amade bit. Ev raporta ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.